کۆمارا کوردستان یا مەهابادê یان jî کۆمara ئۆتۆنۆم a Kurdî ya Mehabadê komareka Kurdî bû ku serbajarê wê Mehabad bû. Komar di 22 çileyê sala 1946 de ji aliyê serokê wê Qazî Mihemed ve hate ragihandin. Di nava sedsala bîstan de piştî hikûmeta Başûrê Kurdistanê ku Şêx Mehmûd Berzencî li Slêmaniyê ragihand bû, Komara Kurdistanê ya Mehabadê di warê dewletbûyînê de ji bo Kurdan bû tecrîbeyeka duyem. Lêbelê hin welat ji bo berjewendiyên xwe Komara Mehabadê feda kirin. Di 22 çileya sala 1946 de berî 69 salan bi alîkariya Yekîtiya Sovyet li meydana Çwarçira ya Mehabadê Komara Mehabadê ji aliyê Qazî Mihemed ve hate îlan kirin. 13 wezîrên ku di Komara Mehabadê de cih girtin piştî demekê destûra bingehîn a Komarê zelal kirin. Komara Mehabadê her çi qas heta demeka kin berdewam kir jî di wê demê de bû navenda siyaset û ronahiyê. Komara Gol Mehabadê hat esaskirin ala Netewî ya Kurdistanê Hilda Ewgel jî artêşa welêt saz kir. Hikûmeta Komarê her wiha rêxistinên aborî civakî çandî hunerî û rêxistinên leşkerî jî saz kir. Rojname û kovar derketin sîstema birêvebir ya Komarê jî hat esaskirin. Hewl hate dayîn ku sîstema perwerde û zimanê were pêşxistin zimanê Kurdî bi fermî hate pejrandin, şanoya Kurd hat esaskirin ji bo jin di aliyê siyasî û civakî de pêş bikevin di çardê adarê de Yekîtiya Jinên Kurdistanê hat esaskirin. Jina Qazî Mihemed Minne Xanim di xebatên jinan de roleka aktîv leyîst. Her wiha hewla hate dayîn ku têkiliyên dîplomatîk jî werin xurtkirin. Bi kurtahî her çend temenê Komara Mehabadê kin be jî Mehabad di vê demê de bû navenda siyaset û rewşenbîriyê. Piştî ragihandina Komarê Yekîtiya Sovyet desteka xwe godide Qazî Mihemed paş vekişand û di 16 mijdara sala 1946 de hêzên artêşa Îranê paytexta Azerbaycanê bi dest xistin û ber bi Mehabadê ve meşiyan. Hêzên rejîma Îranê bi desteka Brîtanya di hevdê kanûna sala 1946 de Komara Kurdistanê ya li Mehabadê helweşand û Qazî Mihemed neçar ma ku xwe radestî rejîma Îranê bike da ku welatiyên Kurdistana Rojhilat biparêze. Ji ber ku Îran amadekariyên mezin ji armanjkirina Mehabadê re kiribûn. Li Mehabadê di merasîma sazkirina Komara Kurdistanê de Qazî Mihemed wiha sûndxwar bû. Bi mezinahiya Xwedê rûmetiya Qur'ana Kerîm li ser welat û ala min ez sûnd dixwim heta dilopa dawî ya xwîna min û nefesa min a dawî bi can û malê xwe di rêya azadiyê de ji bo alên me li azîmanan pêl bidin ez ê tê bikoşim. Qazî Mihemed wezîrê parastinê Seyf Qazî û birayê wî Sedrî Qazî li meydana Çarçira ya Golê Komara Mehabadê hatibû îlan kirin di 31 adara 1947 de hatin bidarvekirin.